ji dema ku peyde desaladariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û berdewam pîlan û ecendeyên welatên dagîrkerên Kurdistanê cih bi cih dike. Pîlana herî metirsîdar li ser Rojavayê Kurdistanê ji bilî guhartina dîmografiya deverên Kurdî, guhartina sîstemê xwendinê bû. Di berdewamiya cih bi cihkirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê de peyde dest bi guhartin û ji navbirina sîstemê xwendinê kir û rêbazên xwe yên îdeolojîkî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin. Ev çend bû cihê nerazîbûnê li cem tevaya xelkê Rojavayê Kurdistanê ji ber rêbazên peyde yên xwendinê perwerdekirina nifşekî ye ji bo cih bi cihkirina pîlanên qendîl. Berdewam لەگەڵ دەستپێکردنا وەرزێ نوێ خوێندنە لە ڕۆژاوای کوردستانی پەیەدە بریارên هۆڤانە لە دژی خوێندنê دەردکێ. ئاستانگیان لە پێشیا دەستپێکردنا خوێندنê دروست dike. Bi zorê berê şagirtên Kurd didê dibistanên xwe yên îdeolojîkirî bi siyaset û meremên peyedê. Çalakvanên sivîl dibêjin eger peyede di siyaseta xwe de berdewam bê û rewşa خوێندنê bê vî awayî berdewam bike. Matirsiyeka mezan li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku ji xelkê xwe resen vele bibe. Ji ber Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşeroja zarokên xwe berê xwe didin welatên herêmî û Ewropa. Herwiha çalakvan dibêjin berdewam لەگەڵ destpêkirina werzê nûyê خوێندنê şepêla derbideriye û penabiriye li Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Lê gorî ku Akademînas tekez dikin di pêşerojê de nifşekî dûr ji zanistê wê li Rojavayê Kurdistanê durist bibe. Di dema 15 salên bê de pizîşk, endezyar û mamosta û rewşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin.